Belê temaşevanê ja helbet ewa li Iraqê diguzere bêguman cihê seyr û semerê ye ji ber ku kewata hîç berpirsekî bilind li Iraqê xwedan hesaneniye li hember Dadgeha Federalî. Gelo bo çi 2019 dema ku tişrînî riştine ser cadê bi sedan lê hatine kuştin wî demî Dadgeha Bilind hesane an ku serokwezîran ji karê wî dûr nexist li 2022 an lê 2010 an li 2014 dema ku DAIŞ hatî Spayker û gelek tiştên din dirûst kirî. Li Iraqê jî gul be xelbet sîstem îdarekirina Iraqê sîstemekî parlemanî ye. Yanî hemû dem û dezgehên din serokatiye, komar, hikûmet, dadgeh li parlemanî têne hilbijartin. Gelo çawa dibe serokê parlemanî bi vî awayî ji aliyê dadgeha federalî ji karê wî bête dûrxistin? Diktor Rençber Cemîla pisporê destûrî û mamostayê zanîngehê li bajarê Duhokê digel me ye. Diktor dema te baş be. Kewata wekû pisporiya te gelo ma dibe yanî hîç rêkarên destûrî, hîç madde û xal û binemayeke destûrî û yasayî û rêsayî heye ku serokê parlemanî ku tu zanî sîstemên haya Iraqê parlemanî ye ji aliyê Dadgeha Federalî ve wisa bi sanayê ji karê wî bête dûrxistin? Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, şeva we bi xêr û xweşî bîtin. Eger em zivrine destûrê Iraqê ya sala 2005 ê, deselatê di Dadgeha Bilind a Federalî di madê 93 û 52 de amaje pê kirî. Di evan her du madda de çi hîç îşareteka ya ron û aşkera nîne ku di Dadgeha Bilind a Federalî mafê ladana Serokê Encûmenî Nîneran li Iraqê hebîtin. Bi tenê tiştên di haletekî de eger hat û wekî dibêjin endametiya wî ya dirust nebîtin we perleman bi xwe biryarê li ser endametiya wî bidetin bi zorîneya du ser sêya ku bêjtin endametiya wî ya dirust nîne ewî mafê hey te'ne li vê biryarê bidetin li dev Mehkema Bilind a Federalî. Lê ev wekî dibêjin sebebê ku îdia pê tête kirin We ladana Helbûsî û babetê tezwîrê eve neş îxtîsasatê Mehkema Îtîhadiya Bilind in. We mebdeekê destûriyê hey dibêjtin hîç tawanek yan wek dibêjin sizayek nîne îlla ti kesteka yasayî pê hebîtin. Mehkeme wextê ji dev xwe sizayekî danîtin bo kesekî û ji postê wî la bidetin pêdivî hindê ye palpiştiyeka qanûnî yan ti kesteka qanûnî hebîtin. Lê Mehkema Îtîhadiyê wekî her car wekî bi tabiekê siyasî her çend ev biryare yanî bi şêwazekî kopîkirî heta nûke nederketiye lê bi her çawa bîtin ez bawer nakim ev biryare biryareka rêwrewê xwe yê yasayî yê dirist re derbas bibîtin. Baş e Doktor Rencber, spas کە لەگەڵ کوردستان 24 ی، بەڵام من ئەمەوێ بزانم سەبارەت بە ئەو بارودۆخەی کە ئێستا لە عێراق هاتۆتە ئاراوە، هەڵبژاردنی ئەنجومەنی پارێزگاکان نزیکە و هاوپەیمانی تەقەدوم کە محەمەد حەلبوسی سەرۆکایەتی دەکات بەشێکی سەرەکییە لە پێکهێنەری ئیدارەدانی دەوڵەت، ئەو هاوپەیمانێتیە کە حکومەتەکەی سودانی پێکهێناوە، ئەمە چ کاریگەرییەک دەکاتە سەر داهاتووی پرۆسەی سیاسی لە عێراق بەتایبەتی ئەو هەڵبژاردنەی کە ئێستا لە بەردەم عێراق و پارێزگاکانیدایە؟ Tabiî eger tu hizir di biryarê Dadgeha Federalî de bikî çi yê dijî Kurdistanê derketîn û dijî Kurda derketîn û tu vê dimahiyê ev ê li dijî Sina jî derdikevin. Wextê wan a ku tewqîta wan a giring e yanî mirov xwendinekê bo biketin. Carê ev e ewil xal heger em amajê pê bideyn ev e pîlaneka ya darêştiye dijî ew cephê hatiye dirustkirin berî nûke bi dijî îtarê tensîqî yê sêqolî digotê Wek dibêjin bêbiherkirina teyarê Sedrî ji prosesa siyasî bi şêwazekî şêwa û nûke lêdana Helbûsî û ev givaştinên ser Herêma Kurdistanê ev e diyar in ya planeka darêştî ye. Bes di qonaxa nûke de piştî babetê Xezze hatiye di nav sohbetê de û girêdana peywendiya îtîhamatê bo Helbûsî heyîn ke ennehu îlaqatê digel şerîkatê Emerîkî heyîn û şerîkatê Emerîkî nêzîkî wek dibêjin ciyan e. Ev e babetek. Babetê din jî her wesa nêzîkbûna hilbijartinê di parêzgeha we Parta Teqedim ya Helbûsî ku nûke zorînewa Sinniyet Iraqê digel evê hizbê ne. Ji tebîî de eger tu bihê mêjûya Iraqê seh bike yê ji sala 2005 heta nûke palpiştiya Îranê nahêlîtin hîç kesekê sunne wekî serkirde di nav Iraqê de bimînîtin. Hindek ji wan heke rê li bîra hewa bîtin îtîhamat bo çêkirin bi terorê û nûkeyê revîn çûne Tirkiye û. Kesekî wekî Xalid Ubeydî sehbet fîqe jî kir di perlemanî de û nûke film gera Helbûsî ye. Ez bawer nakim hîç serkirdeyekî sunne, xelkê sunne li dûr kom bibîtin êdî şîe we bikin di nav prosesa siyasî ya Iraqê de. Belê doktor, lê sunneyekî ji pêkhatên serekî û bingehîn ên Iraqê ne. Heke em te behsê Tariq Haşimî gelek berpirsên din kir. Mihemed Helbûsî bêguman li 2014 zêdetir hatiye pêş û Mihemed Helbûsî yekî ji niha bi bandortirîn Akterên Sunne li Iraqê heta tata payên ku di çarçovê hilbijartinên civatên parêzgehan dengekî gelek bi dest bixe û biryarên dadgeha fîdralî jî kes neşe tanê lê dete. Yanî biryarên êdî vegeriya nîne pêwîste weke xwe bête bicîkirin. Gelo bo ev biryare taybetî jî foksa wan ser kesatkên Sunne û Kurdan e bo nimûne awa derheqê Huşyar Zêbarî hatiye derkirin ku nikare xwe berbijêrke ji bo postê serkomariya Iraqê. Bo heta vê gavê kesatkên diyarên Şîeyê kişanî sêdaf nekiriye. Ji holê nerakiriye. Îrada tê 2019 çi bi serê Iraqê hat, 2014, 2010 û heta dawiyê. Bo ev her du pêkhate. Eger li bîra me bîtin meztirîn tawana dizîkirinê li qirnî de li Iraqê hatiye kirin ve Serokê Encûmenî Wezîran berpirs e şevê çendê çunku ew serokê hikûmetê ye û îdara dewletê diketin. Lê ne bi tenê Mehkema Îtîhadî maye xwe di evî babetî de nekiriye belku Perlemanê Iraqê jî ew cur'ete nekiriye serekwezîrekê şîe bînte perlemanî û bi weriyê jî seheb ketin. Bi qenaeta min ev e siyaseka darêştî ya şîî ye bo hindê ye ku kontrola evan her du pêkhateyê dî biketin. Berî nûke heger li bîra me bîtin postê serokkomarî me kurda didanan bi li vê dimahiyê êdî kurdekî didanin bes ew didanin. Postê serokê perlemanî axir car sinna danand êdî ev rûket îctîmaa wan de ya di çarçovê hemahengî de behs li danandina serokekî yenî tête kirin bo perlemanî. Wate dê kesekê sunne bîtin bes dê biryara wî ji dev şîa hête danandin. Ev e jî teb'an bo barûdoxê nûkeyê siyasî yê deverê dizivirîte ve ke bi palpiştiya Îranê şîayê li ser prosesa siyasî bi quwet ketîn. Ez bawer nakim hîç şêwekî bi şêwa ew webken serkirdeyek di nav Sunna de ser hildetin ku bibîte şexsê reqem êk û Sunne hemî li dor kom bibin û ev qonaxe jî îxtiyar kir yanî berberkê întîxabatan e da çi biketin wel hizba teqedim ket yan beşdarî hilbijartinan neketin yan eger beşdar bû jî wekî cenabê te behs kirî li dîf madê 94 ê destûrê Iraqê biryarê dadgehê divebirin û êklaker in. Êdî Helbûsî û prosesa siyasî jî xilas li Iraqê xwe û neşê serokatî û hizba xwe jî biketin. Başe دکتۆر، بەڵام حەلبوسی لە کاردانەوەیدا بەرامبەر بە بڕیارەکەی دادگای فیدراڵی ئاماژەی بەوە کرد بڕیارەکە نایاسایی و نادەستوورییە و ئەوان بەردەوام دەبن لە بەشداریکردنیان لە پرۆسەی سیاسی لە عێراق، بەڵام سوننەکانیش ئێستا بوونەتە چەند بەشەوە، بەشێکیان پاڵپشتی و بڕیاری دادگای باڵای فیدراڵی دەکەن لەگەڵ چەند لایەنێکی شیعی لە نێو عێراقدا، پێتان وایە پارتەکە یا هاوپەیمانێتیی حەلبوسی و سوننەکانی لایەنگری حەلبوسی ئەتوانن چ ڕێگایەکی دیکە بگرنە بەر بە تەواوەتی لە پرۆسەی سیاسی عێراق دوور دەخرێنەوە؟ Li gorî dîtina min ev ku dibêjin tesrîhatê medyayî bo fetreyeke zemenî bi tenê ne û piştî hingê ez bawer im her sunne bi xwe Ev ê nêzîkî Îranê çi bi pareyê bihêne qani'kirin yan bi postekî bihêne qani'kirin dê xwe nêzîkî quwetê şîî ken û dê kesekî sunne hête hilbijartin teb'an bi okeya çarçovê hemahengî û dê bîte serokê Iraqê û minî te li wê dirkê Helbûsî biketin wekî dibêjin quweta şar'î sinnî ye eger bişêtin evê wereqê îstîhlal biketin dibît cûre gorankariyek bihête kirin bes ema gorankarî bi ser biryara dadgehê de Ji rûyê qanûnî ve hîç wekî dibêjin derfetek nemaye we biryar ya pêgir û vebire. Destûrî bît yan destûrî nebîtin te hîç cihetekî qanûnî nîye Belê diktor, helbet Sunne li piştî 2003 li Iraqê bêguman li bîra te ye dema ku hatine temîşkirin sedema temîşkirina Sunneya bû ku komeke grûpên tundrewên çekdar çêbin. Bîra te tê 2005 an şerê Felûce, çawa hevsengiya hêzê gorî, rewşa Mûsil, van hemû grûpên çekdarên bi nav û nîşanên cuda her kesê taqîba rewşa Iraqê kiribîn, heta berpirsên Iraqê teke ser hindê kirî. Bi sedema temîşkirina Sunniyan û tepeserkirinan ev hemû rêkxirawe çêdibin. Rewşa emniya Iraqê bi vî awayî be. Hêdî hêdî Iraq xerîke dikevîte ser piyên xwe, careke din li cihekê dî rateqî. Rewşeke din ya krîtîk hate çêkirin. Temîşkirina sunneyan gel û bê prosesa siyasî li vî welatî berev kî ve bevdî nade? Prosesa siyasî di welatî de roj bi rojê berev wêranbûn e. Yanî gumanek tê danîne. Iraq tenê nav dewlet e. Yanî wek dibêjin li dîf pîverê siyasî Iraq teqrîben dibêjin ji dewletê faşil e li alemê. Sulteya heyt Iraqê de em şên bêjin dewlet mefhûmê xwe yê dirist nîne. Hindek kesê bi hikmî beno quweteka eskeriya di destî de û îdara evî miletê dikin. Hîç manayek bo dewletê li Iraqê nemaye. Sunniyet Iraqê bi mixabinî ve Helbûsî jî yek ji wan kesa bû. Muwalî bû bo evan quwetê Îranî yanî mewqifekê cêgîr nebû dibêjin serkirdayetîkirina Şîa de. Eger li bîra me bihêtin mewqifê wî bi xwe jî li destpêkê Ti mutereddid bûn ti ka ho yê cêgîr bîtin digel tehalûfa thulasî yan ne. Yanî ew Helbûsî bi xwe jî yek ji wan kesa bû berî nûke û keya Îranê li ser hebû. Hind piştbestin li ser ki dibêjin pêkhatiyê xwe yê sinnî nedikir. Her çende qaîdê wî yê cemawerî sunne bûn lê peywendiyêt wî digel balûzxana Îranê û digel quwetêt Îranî û şîêt muwaliyêt Îranê Peywendiyê baş bûn bo hindê evê kursîkê bigirîtin. Wate gelek ya tebîî ye ez dibînim kesek di cihê wî girîtin û hêdî hêdî ev prosese dê xav bîtin û ev poste êdî namînit postekî sirfê sinnî ke sunnete hekimê pê bikin. Bît şexsekî sunne vî postê bigirîtin bes di bin kontrola şîa ve bîtin. Zor baş. Berêz Doktor Rencber Cemîl pisporî destûrî û mamosteyê zanko zor spas li Duhokê we ligel Kurdistan 24 bûyî.